Bi rastî va êrişên han û dawî li ser me, li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê dibin ku niha jî ew êrişana hîn nesekirîne. Niha îro jî li Qamişlo li gelek ciyan xistin, li gişkî jî cihê sivîl in. Yanî cihê metbaeyê ne, cihê tîcarî ne, çarşî ne, cihê ew ne. Li gelek ciyan dixe. Baya gişkî di çerçoveyê ku qasî ku kanibin miletê me li vê derê koçber bikin, miletê me bi dûr xînin. Û va hemleyê dawê jî wek hûn zanin ê di ser rêvberê ku çêbûyî dîsa sazê me xistine, yanî sazê petrolê xistine, li cihê dîn xistine, li cihê aborî xistine. Hedefa wan li vê derê tunekirinê gelê Kurd e. Ê ku kanibin bi çekan bikujin, bi çekan bikujin, na ê ku bi çekan jî nikan bikujin, ji birçîna re bikujin. Yanî hem em dorpêçkirî ne û hem jî wa êrişê xwe rojane dibin. Yanî em vê têkoşînê her roj werqasa şehîdê me hene. Sê şehîd, pênc şehîd, 10 şehîd ji Efrînê de bigire hetanî Dêrikê rojane berxwedan heye. Waya jî ne ji îro de ye, yanî ji 8 salan berê de şerê Tirkiye li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê nesekiniye. Ji ber wî wî di nêrînê me de yanî pirsgirêk ne ame tenê, pirsgirêk a gelê Kurd tevayî ye. Lê hem ew êrişên Tirkiye hana ku dibin jî hedefa xwe ne jî em tenê ne, hilweşandinê gelê Kurd gişkî ye. Ji ber wî wî jî di qenaetê me de gelê Kurd ê Kurdistanê her şev parçan lazim e hay xwe ji vê meselê hebe û goreyê vî wî jî tedbîrê xwe bigire. Ji me bîtir kes xwediyê me dernakeve. Em anca bi gelê xwe bi rêxistinê xwe em vê berxwedanê bibine sêrî. Wekî din heta niha ne rejîmê Sûriyê deng kiriye, ne hêzên koalisyonê hana li vê derê deng kirine, kesekî ku Tirkan bisekîne tune ne. Tiştê ku ji me re dibêjin divê em e xemgîn in, gerek va tiştana nebin, nizam çi nakin ama di warê pratîkê de li ser erdê tiştekî nakin. Em hêvî dikin gelê me vê heqîqetê zanibe û gorê vî jî tedbîrê xwe bigire.